Kirin. Em weke Civata Wezîrên Herêma Kurdistanê spasiya şervanên Yekîneyên Parastina Gel dikin ku her ji destpêka êrişên DAIŞ ji bona rizgarkirina Kurdên koçberên devera Şengalê alîkariya pêşmerge kiriye. Lê em li gor kanûn û destûrê radigihînin ku pêngava Partiya Karkerên Kurdistanê di roja 14 yeka 2015 de ji bona avakirina encûmenek û îdareyek bo devera Şengalê bi kareke nayasayî û bervajiya destûr û qanûnên karpêkiriyên Kurdistan û Iraqê dibînin û ew destêwerdan di karûbarên Kurdistana Iraqê de nayêne qebûlkirin û divê Partiya Karkerên Kurdistanê bi temamî ji wê destêwerdana karîbariyên Kurdistana Iraqê dûr bikeve. Çênabe mameliya siyasî û hizbî bi derdeseriyên wê devera birîdara bê kirin. Ji ber hindê ew pêngav karekî nayasayî ye û dê bibe sedema dirûstbûna aloziyên siyasî û îdarî. Herêma Kurdistan û Iraq xwedî saziyên destûrî û şeriyên xwe ne, Kurdên Êzîdî û devera Şengalê xwedî nûnerên xwe ne di Parlamentoya Kurdistanê, Parlamentoya Iraq û Civata Wîlayeta Nênewayê de. Ji ber hindê her karekê niha û di paşerojê de bê kirin divê bi rêya saziyên şeriyên Herêma Kurdistanê ê û Iraqê bo devera Şengalê bên kirin, ne bi rêya neyasayî û destêwerdanên nepersindkirî. Em li Civata Wezîrên Herêma Kurdistanê lê dixebtin ku hevkariya xelkê parçeyên din yên Kurdistanê digel devera Şengalê û deverên din yên Kurdistana Iraqê bibe sedemê baştirbûna têkeliyan û baştir li hev nêzîk bûn. Ne dirûstbûna nakokî û aloziyan. Em daxwazê ji Partiya Karkerên Kurdistanê tê dikin demildest ew pêngavên yasayî li Herêma Kurdistanê rawestîne. Em li vêr tekîdê li ser daxuyanên birêzan mîrê Kurdên Êzîdî û kesayetiyên olê û kesayetiyên Kurdên Êzîdî dikin ku ew destêwerdan dê bibin sedemê aloziyan li devera Şengalê û di encamê de Kurdistana Iraqê û devera Şengalê dê jê zerermend be. Ji ber hindê divê dawî bi pêngavên bi wê awayiyê be. Hêzên Pêşmerge li ser bi timamê kontrolkirina devera Şengalê berdewam in û Hikûmeta Herêma Kurdistanê li ser alîkarîkirina xelkê deverê û avadankirina wê devera xweşdivî berdewam dibe. Ji bona vê yekê jî em digel Hikûmeta Federaliya Iraqê ti devgerê de ne. Civata Wezîrên Herêma Kurdistanê wê pêşniyarê ku daxwaz tê kirin Şengal bibe wîlayeteke din a Herêma Kurdistanê lê kolîn dike û ev jî bi awayekî qanûnî û destûrî û li gor rênîşanderên qanûnî û destûrî digel Hikûmeta Federaliya Iraqê dê bê bas kirin. Hemû danûstandin li ser wê pêşniyarê bi agadarî û beşdariya Civata Wîlayeta Neynewayê dibe.